Silav guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM her dem û demê we xweş be guhdarê me bernama huner. Dîsa em li we vegeriyan bi mêvanên nû mêvanên ezîz. Bi rastî îro stranên rengarenga wê mêvanê me ji me re bêjin, mêvanê me ji bajarê Dirbêsiyê ne. Em bêvîn xeleka me gorî dilê we be. Em ê mêvanê xwe bi we bidin naskirin, beriya em mêvanê xwe bi we bidin naskirin hejmarê xwe ji we re diyar bikin. Heger hûn bixwazin tevlî me bibin di riya telîfonê re ya erdî 715 133 ya xelewî 0937 830 456. Hûn dikarin di riya rûpela Facebookê re jî me bişopînin û di riya nameyên WhatsAppê re jî tevlî me bibin. Mêvanê me hîro bi rastî hun hêjayî û delal û ezîz e. Hunermend Asim Sîno ji bajarê Dirbêsiyê mêvanê min e û apê Ehmed Tamborvan Hekarî Ehmed Hekarî mêvanê min e. Hûn bi xêr hatine. Serçavan sax bin. Hûn çawa in baş in? Rewşa we çawa ye? Spas, sihet xweş. Îro hûn ê stranên xweş û geş hûn ê bi rastî guhdarî me bikin. Divê. Hûn ê destpêkê berî em derbasî pirs û bersifa bibin hûn ê çi stranê guhdarî me bikin? Xwedê em ê stranek ser şehîda. Ser şehîda. Hermeta me ji bo şehîda heye û em gelkî girêdayî şehîdê xwe ne. Me destpêka bernamecê xwe me strankê ser şehîda bêjin. Şehîd namirin û em tim û tim bejna xwe li ber wan ditewînin. Em ji we guhdar in. Berî kevîrê xemilandin Gul û çîçeklî civandin Berî kevîrê xemilandin Gul û çîçeklî civandin Bê fikr û remanê mezin jiyan bi xwînê vejandin Bê fikr û remanê mezin jiyan bi xwînê vejandin Na tu namîrî parezvanî gelê mînî Na tu namîrî parezvanî gelê mînî Şeref û rûmeta mînî hebûn û jiyana mînî Şeref û rûmeta mînî hebûn û jiyana mînî Şehîd, şehîd, şehîd tu namîrî Şehîd, şehîd, şehîd tu namîrî. Nav siwara tim li pêş in, ax edûl e ew derwêş in. Ji nav siwara tim li pêş in, ax edûl e ew derwêş in. Rista azatî dirêsin ji fikr û remanê rojin. Rista azatî dirêsin ji fikr û remanê rojin. Na tu namîrî parezvanî gelî mînî Na tu namîrî parezvanî gelî mînî Şeref û rûmeta mînî hebûn û jiyana mînî Şeref û rûmeta mînî hebûn û jiyana mînî Şehîd, şehîd, şehîd tu namîrî Şehîd, şehîd, şehîd tu namîrî. Serî rake û rû li ken be Dilê dayîka min şa be Serî rake û rû li ken be Dilê dayîka min şa ke Tê xuyaye bê gulê xwe em serbilindim şehîdê xwe Tê xuyaye bê gulê xwe em serbilindim şehîdê xwe Na tu namîrî parezvanî gelê mînî Na tu namîrî parezvanî gelê mînî Şeref û rûmeta mînî Hebûn û jiyana mînî Şeref û rûmeta mînî Hebûn û jiyana mînî Şehîd, şehîd, şehîd tu namîrî Şehîd, şehîd, şehîd tu namîrî. Wî saet xweş. Destê te sax be deng û hestê te her hevi li dinê apê Asim. Destê te sax be apê Ehmed saeta te xweş be. Destpêkê em te nas bikin apê Asim. Ez Asim im ji bajarê Dirbêsî. Ji kunî em dibêjin kes me nas nake. Ji me re dibêjin Asimê Hemedê Elîko. Hemedê Elîko. Em ser wî hayî hera şerqî me. Ser çavê me. Apê Asim di warê hunerê de tu hunerê ji bo xwe çi dibîni? Xwedê huner ew çand e, çandek me yî. Huner tişkî bibêjin em xwe tê dibînin, em karibin hestê miletê xwe derînin, em ser axa xwe, ser êşê xwe bistirên. Ji ber ku yanî hebûnek me Kurda heyî bi xêra çandê hatî mayî. Yanî ji ber ku bi hezarê salan ev çanda me huner afirandî mana me li ser vê mayî. Belê. Apê Asim tiştek di hunerê de gelekî xweş e. Mere wek te got ane ka destpêk strana destpêkê ez ê li ser şehîdê xwe bêjim. Şehîd namirin. Yanî tiştekî xweş e destpêka wexta mere wek hunermend, wek helbestvan mere xwedî li welatê xwe derkeve û stranên cûr bi cûr li ser welat û li ser şehîdê xwe binivîsîne. Çi bala te kişand destpêkê de tu vê stranê destpêkê herî yekem bêje strana şehîd? Xwedê ew ku bêjin em di rojava de em bi êş û em ser êşa şiyar dibin û em ser êşa radikevin. Yanî em ser şehîda dengê bankirinekê tê şehîdekê û em ser azaya şehîdekê hazir dibin û em şehîdekî destê xwe vedişêrin û em birîndakî xwe derman dikin. Yanî em di rojava de helbetê heger lazim jiyana me giş jiyana ser şehîd be. Yanî em çi qasî bikin em ji heqê şehîda nadinê. Ji ber vî hawî her tiştî me gerek destpêkê de em şehîdê xwe bîr bînin piştre em karê xwe bikin. Rast e. Ev stran tê bîra te kengî we nivîsand, di kîjan demê de û kîjan salê de we kengî belav kir, kê alîkariya wê bi wer kir we ev stran? Xwedê ev stran tu dikarî bêjim ev dur heşt sal neh salê çêbûye. Bes derfetê me tune bû em tomar bikin û bikin klîp. Beriya salekê, eyn salek û şolê mehekê çêbûye. Me eyn di vê radya Dirbêsiyê FM de rejîka min strana me hat belakirin. Em bûn mêvanê wê jî. Serçavê. Sax bi em bi alîkariya heval Ferhadê Merdê me stran klîp çêkir. Silavên taybet ji bo wî hene. Me stran çêkir, me tomar kir li cem wî û alîkariya wê klîpayê me kir me daxist. We daxist. Destê we sax be li ser vê strana xweş. Ev stran jî awaz ê hevalê Ehmed in. Hevalê Ehmed. Gotin jî gotinê min danî. Gotinê te ne. Ê me tê di stran jî silav û rêz ji bo hevalê me Şêxmûs û Hojîn ew jî bi mer di vê stranê de bûn. Silavên taybet jî bo wan. Ji bo wan heyî ew jî tedî wek wek komek me heye koma roj. Belê. Em her sê çar hev re ne. Carna tiştên stranê hebin em dadixin. Em komek serbixwe tê. Em komek serbixwe tê hesê piştî ki derva karê dinê em karê xwe dikin karê hunerî. Û ana wek hûn hunermend ana tu haziriya tiştekî dikê dikare ji mer hinekî nas be ji mer bêje ser jiyana xwe yê hunerî wekî şanogerî be yan stran klîpê nehebin. Bi Xwedê em gelek tişta hazirî dikin. Em karê warê karê hunerî dikin. Ji ber ku rojane proje me hene, proje karekî me heye. Yan em wek me got berî çendakî skêçek me daket mesrehî bû. Belê. A hinek dikin hinek dixwin. Belê. Em tevlê bû. Yanî demek pêş de filmekî eskera heye. Ew jî grûpa Şehîd Osman a Bavê Teyar ez bi wan re me. Belê. Tu jî tê dixebitî. Û di warê hunerê de yanî haziriya me ji bo klîpekê heye. Klîpek. Klîpek me heye û stranek me yî me berê gotî bes em ê nêh bikin klîpê çêkin. Û nê bikin klîp. Baş e tiştekî xweş e. Apê Esim herî zêde tu xwe di kîjan warî dibînî di warê hunerê de? Kîjan rengan e? Her zêde ez xwe di nivîsê dibînim. Belê. Ez nivîsina strana de gotina de ez nivîsînim ez xwe tê dibînim û ez di strêm stranê min jî wek bêjin wek ne eno ez tev li strana dibin strana jî dibêjim bes ez xwe di ku dibînim ez xwe di nivîsa stranê dibînim. Xwe di nivîsa stranê. Yani ana belkî bi sazê jî min karî wî lê xista bi xwe xwe tê nabînim. Belê. Ez sazê jî dixim bi xwe tê nabînim. Heta stranê jî yanî gelkî hewcet neke ez nasirim. Eywa. Ez xwe pir nivîsê dibînim. Belê. Am him wek bêjin tiştê giring e ew berhem derkeve. Kî bêje li cem ha kesayet kî bêje li cem ferq nake. Belê. Yani ne dirî min ev stran çêkî lazim ez bêjim. Eywa. Ev her cem min tune yî belkî hevalê min jî giştik karibin şehadetiyê bidin be ku Tiştekî xweş e. Apê Ezim ana hûn ê çi guhdarî me bikin tu Apê Ehmed? Ê wallah ma destê we ji we re çi bixwazin Na. Ser kêfa te. Ew Ehmed Çilêx em ê. Belkî di rêzê de te ser Kobanê hazir kir. Ser Kobanê em ji we guhdar bikin. Biraz nadim Kobani bernadim Biraz nadim Kobani bernadim Avarimine ezire fedadim Ava xamine emir xune avdi Avarimine ezire fedadim Ava xamine emir xune avdi Xwebtenî nebîne va pirîbûn dilêşê te Xwebtenî nebîne va pirîbûn dilêşê te Bi desta gul girtin wê av dil ser axa te Zaroka gul girtin diyarî şehîdê te Bi desta gul girtin wê av dil ser axa te Zaroka gul girtin diyarî şehîdê te. Zgoylama tilya wan çavên xwe nediya Zgoylama tilya wan çavên xwe nediya Diline tirsiyan li te mane Kobanê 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 Saet xweş deng û hestê te her hebil dinê Apê Asim. Saeta te xweş be destê te sax be Apê Ehmed. Bi rastî gelekî xweş bû gotinên wilo qelew û awazekî wilo xweş bû. Ev stran em karin nas bikin kê nivîsandî û kê awaz dayî. Awaz hevalê me Fawaz Kirbetirî endamê Koma Zîlan silavên me jê re hene. Silavên taybet jî bo wî. Û gotin gotinê min in. Gotinê te ne. Destê te sax be. Qelemek pîroz li cem te ye. Pênûsek pîroz bi rastî saeta te xweş be. Apê Asim dikare ji me re hinekî bêje hejmara stranê te çiqas in tê bîra te tu nas dikî an na? Ê walla jima stranê min gelek tomar nebûne. Belê. Yanî teqrîben dora 20 25 strana min çêkirine. Te bi xwe nivîsandine? Min bi xwe nivîsandine. Ne giş min strane. Belê. Awaz jî hevalê me Nûrî Ebu Ayaz. Belê. Em silavê me ji bo wî. Û ê hevalê Ehmed jî sê çar stran ji min re awaz kirine. Û vê dijî Belê. Ev hinek komê gotine. Belê. Yani nav komê de me kar dikir. Hevalê me komê jî alîkar bûn. Silav û rêzê min ji bo Kîjan kom Koma Zîlan. Koma Zîlan silavên taybet ji bo wan. Ji bo Koma Zîlan ew jî me re alîkar bûn. Her yani çawa bû em karekî tevayî me kar dikir. Stranek hebû em giş em ser şixulîn. Belê. Kesî nedigot ev stran a filan kes e em giş dik em tê kar dikir. Ji bo vî hevî stran wilo rengê xwe dida xuya dibû xweş dibû. Xuya dibû. Bi rastî Koma Zîlan gelekî diwesti di warê strana de di warê çêkirina wê de bi rastî yanî hevkar in bi hev re. Hevkar in bi hev re alîkariyê xweş di komê de. Berhemê te çiqas hene ti nazika pê Yanî stran? Çêkirina vîdeoklîpan wan we stranê te çend stranê te bûne vîdeoklîp? Stranê me vîdeoklîp yanî der dikarî bi dor çar heb pênc heb. Pênc heb te kirine û tu hîn wan çê dikî. Yanî hêdî hêdî derfet hebin em stranê xwe çê kirine. İnşallah tê wan kişî bike vîdeoklîp. İnşallah. Apê Asim te ji xwe te got di warê sînema de di warê fîlm û şanogeriyê jî te dixebitî û tu dikî jî anika hûn haziriyê dikin. Ev warê sînema de hûn çawa perwerdê xwe dibînin hûn çawa ev raman ê kê ne yanî dema hûn hazirtiya wê dikin? Min hestek min got min got mesela me Rojava yanî tişkî taybet bû. Belê. Çawa yanî kesî me şervan tune bû di Rojava de. Belê. Şervan cem ve çêbûn ji bo hacetê wek ji bo lazimiyê. Huner jî ew jî wek şer bû. Yanî hew me xwedî em nav hunerê de ne. Bê perwerde Yani perwerde çawa perde şixulê malê bû heval mevalê xwe me hevdu dielmandin me her perwerde yani ew tiştê akademî cem me tune bû. Belê. Ana sînema akademî heye mesela komînî sînema hene. Belê. Bes wala me komînî sînema me kar nekir. Rastî bes çawa me xwedî em xwediyê malê ne yani xwediyê malê çênabe me xwe neda paş timî me kar kir. Me tişt qezenç kir. Yani adek Da yekemîn carê ez çûm tev li komê bûm. Di nod di da de bû. Nod di da de bû. Çawa bû bes wek ez wek şexsekî derba sêndirê mesreh bûm. Ez hatim kuştin û raheştin û virin. Ewel car bû. Ewel car bû yani tiştekî sivik bû. Tiştekî sivik bû ji hêdî di berdewam kir yani ja me kar nedî jî pêrkirin me ja me dest bi strana kir me stran nivîsandin me skêça kar kir. Em perwerde ê xwezayî me dîtin bi hev re. Belê. Yani wek tu bêjî tişkî akademî cem e tune bû. Apê Asim te got hêdî hêdî pêşketin çêbû di warê wê de şanogeriyê de. Herî zêde yanî te çi temsîl dikir? Dikarî ji me re anika yanî wek tiştekî biçûk bêjî? Di filmê sînema de ez Şingalî bûm. Şingalî bû. Ez xortekî Şingalê bûm, ez ser haris bûm, adê DAIŞ dihat min şer dikir. Eywa. Ez birîndar dibûm. Belê. Di mesreh de me careke di cara dora dîna raştî dîn. Eywa. Ez yekî dîn bûm. Çawa bû di eyn wî zamana dî jî çûna Ewropa hebû. Belê. Miletê me direviya Ewropa. Belê. Zilamek bû ew ji dirketa bireviya. Eywa. Zarokî wan malay wa malê xwe firot û dirket. Eywa. Û li wir di zarokî kişi fetisîn di avê de tenê vegeriya dîn bû. Dîn bû. Wija navê skêça me jî silav û rêzê me ji Xalid Şêxo re hene. Silavên taybet jî bo wî. Navê en Elmanya bû. Îja çawa lo wek min dîdî em zarok û li darekî siyar dibûn em direviyan. Me digot en û Elmanya. Ew ya em dest pê kê ew wexta kir. Tiştekî xweş yanî de wek mişte fêm kir we hazirtiya tiştekî bikira ya we we tiştek çêkiribaya li hemberî wê we armancek jê derdixist. We armanc jê derdixist tiştekî ne baş e wek mîsal em bêjin çûna Almanya xerîbtî zehmet e û riyek yanî em bêjin mirin jî tê de heye û yanî şkence jî tê de heye yanî di avê fetisî vegeriya û dîn bû yanî armanc. Na na mesele di nivîsê de di çîroka di nivîsê de ya di mesreh de di sînema em kanî hene sanê me hene çê dikin bes ke şagirtê ê tê kar dikin ne profesor in yanî xebat Çawa mesela di hunerê de me belkî an tişt bê ev tembûr li kija meqamî dixe çi elemetê dixe ez nizanim. Ez nizanim yanî rastî tişkî ne akademî ne. Belê belê rast. Heta diwarê wê jî de bes yanî huner hebû. Rast. Yanî şano ê nivîsan jî hunermend bû. Belê. Hunerek dida û ê xirac jî dikir hunerek jê mî hebû. Belê. Yanî ya bes ne girêdayê hunerek tu dî hunerek heye hinek dixwînin û hinek jî huner e. Rast belê. Bi Xwedê wilo yanî bi vî hawî me berdewam kir yanî nêzîka 30 salî 20 sala me di hunerê kar kir. Me tiştin wilo biçûk tê karîbû gava min stran nivîsan. We bi xwe bi xwe we xwe perwerde dikir û hêdî hêdî we xwe pêş xist. Apê Asim me qala şanogertiyê kir û fîlm û sînema û huner stran û di warê dengbêjî de Ji xwe helbest jî tu gotinan dinivîsîn. Di warê dengbêjî de jî tu nabêjî. Na, ji xwe di tiştê min hene ziwan kekî bi kar nînim. Dengbêjî û mewal ez nabêjim. Tu nabêjî. Ê me stranî pir pir stranê şoreşgerî. Eywa. Û ser şehîda ez gelekî girêdayî wan im. Yani ana belkî mewal min negotine. Te negotine. Û warê dengbêjî jî ez derbas nebûme. Derbas nebûyî. Stranê şoreşgerî û ê ser şehîda ez piranî Wilo min xwe di wan de dibînim. Tu xwe di wî rengî dibînî. Rengekî wilo heye. Û rengê evînî, xerîbî, ser dayikê bi. Na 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 ez ji van her du renga pê min kar nekirî. Te kar nekirî. Tu naxwazî kar bike mîsal tu strankê li ser xerîbiyê binivîsîne hîro gelê Kurd kesên derketine ji derve li welatê xerîbiyê jiyan dikin vekerek xwe wan hebe li welat stranek li ser vî rengî yan li ser dayikê welat dayik e. Ne rast e. Ez dibêjim belkî em yanî di vî rengî de em ne şixulîn ne got yani çawa. Belê. Her insanek ku rengekî xwe xwe tê dibîne. Belkî ez karim binivîsînim. Belê. Yani mecal hebe ez karim binivîsînim. Bes tê ne şixulîm kar nekirî. Wê xweş be yanî. Belê. Strankê guhdarî me bikin. Ne çi stranê guhdarî me bikin? Ew kêfa xwe. Ferq nake. Em ê bîjin her dem bîjin ji bav û bîrare bîjin Em ê bîjin her dem bîjin ji bav û bîrare bîjin Erkê min ew erkê te ye welat li hêviya me ye Erkê min ew erkê te ye welat li hêviya me ye Îro vaye ez heme Hêviya gelî xwe me Îro vaye ez heme Hêviya gelî xwe me Di nav erkê parastinî leşkerî gelî xwe me Di nav erkê parastinî leşkerî gelî xwe me. Dê parêzin ala xwe dest bidin dest birayê xwe Dê parêzin ala xwe dest bidin dest birayê xwe Di meydana de yek deng bin îro ew hebûna me Di meydana de yek deng bin îro ew hebûna me Îro vaye ez hem hêviya gelî xwe me Îro vaye ez hem hêviya gelî xwe me Di nav erkê parastinî leşkerî gelî xwe me Di nav erkê parastinî leşkerî gelî xwe ne. Antalyayê me klîpayê çêkir. Axir klîp ev. Axir klîp ev bû. Destê te sax be li ser vê stranê bi rastî gelekî xweş bû. Destê te sax be Apê Ehmed. Gelekî xweş bû. Silavên taybet ji bo her leşgerekî niha di çemberê şer de û çi kesên li me guhdar dike ji YPC'ê re jî û ji YPK'ê re jî û ji Qesedê re jî. Silav ji bo wan. Silav ji bo wan. Bi rastî gelekî xweş bû. Apê Asim tiştekî bala min kişand te got ez dinivîsim stranê. Dema tu dinivîsîne tu çawa dinivîsîne bi taybet tu ji xwe re te ciyek hazir kirî taybet ji bo nivîsa strana û tu wan gotinan ji xeyalê xwe dikişînî yan ji tiştekî qewimî re tişt. Na mesela nivîsa helbestê cî war jêr tune. Tu nikar ser masê rûnê bêjî binivîsî. Tişkî veya pira kes nebêje. Belê. Helbest yanî çawa tê tê wilo derijî. Eywa. Yanî bi ku tu serê dajo tiştek tê bîra te. Tiştek tê bîra te. Tiştek gotinek te çê. Xwe dibêjin helbestvan gerek pênûs û lênûsayî di pêrîkayî de be tiştek wer bîrayî fara. Yanî helbest bi zat yana helbest bin awaz bin. Belê. Wext jêr tune. Yani traş tembûrê bêje la awaz kî çêkim ne ne diyar. Ne diyar. Helbest jî eynî Meselen tiştekî çawa fikre heye. Belê. Wek mînak ez bêjim Apê Asim ev stran çi bala te kişand di vê stranê çi ye naveroka wê çi bû yên taybet yan çîroka wê. Ez di nav erkê parastinê de kar dikim. Belê. Çûna min lo di ji bo erkê pir bû nav esker de hebû û piranî jî wadêk Ser hariza gelkî çûm dihatim. Eywa. Sanê me pir eskeriyê direviyan. Belê. Yani yê ma te dî digo şirtê eskerî xwe dan alî. Xwe didan alî. Haciz alem dadixistin yani min digo min got tiştekî erkê me ye. Erkê me Çima me jê birevin. Çima me jê birevin. Yani ser çawa helbest bûyerin. Bûyer. Çawa yani mesela mesela çîrok hebe. Tebê ev tişt ev tişt nêzîkî wê de hêdî hêdî zelal dibe. Zelal. A erkê parastinê alim yani xwe ber çava bûn. Xwe didan alî Kes ne diçû eskeriyê direviyan digot ji bo eskeriyê direvin. Yani biçana Kurdistanê ji wan gote ji bo çûn reviyan digot ji bo eskerî. Belê. Eskeriya bêçarî. Belê. Ji ber vî yayê min got ne bêçarî ye erkê min yani ana tu di vî welatî de li ser milê min e. Di vî warî welatî jiyan dike erkek ser milê de heye. Rast. Het yani heqê zimanê te li te heye, heqê rengê te li te heye, heqê axa te li te heye. Ji ber vî hayî çêbû. Saeta te xweş be. Gelekî xweş bû. Hinekî tu ji me re qala stranê xwe bike Apê Asim. Yanî çi merhelê? Di warê şorişgerî de yanî dema di nivîsa wan de û hinek çîrokên xwe dema di hunerê de tu hevalên xwe, tu hevkarên xwe yê hunermend bi hev re dema we çêdikir, we alîkarî bi hev re dikir di çêkirina klîpan de çi zehmetiyê we ne Çi kêmanî bi wer derbas dibe, çi alîkarî ji wer lazim e niha di di vê demê de? Ew di min bîn me çîroka hevalê Ferhat bêjin wadê hate me Birkevirê. Me strana şehîd çê dikir. Belê. Strana me şehîd şehîd a ewil A ewil. Koma Zîlan. Belê. Me teswîr dikir hevalê Ferhat jî nehatibû vir. Me kes kî wî nas nedikir. E. Ê misewir bi xwe wî nas nedikir. Rast dibe. Wî jî ma digot ev ê wa bikin ê misewir derbê rê nerî berê xwe digerî. Digot em ê vê wa bikin êm sewir lê dinerî êm sewir jî nas nedikin. Ya ku her bira wan zaroka dijmin re. Hevalê Firat çû bira zaroka da vegeriya me klîpa xwe xilas kir. Bû roja dinê meşek hebû. Hevalê Firat laqit laqit û helbest got. Belê. Wî xorta ma ecê ma çav hevalê Firat ket dinya xer û teecê ma. Wana viya çû cemî çav sera gotiş nabe. Hevalê keskî wî nas nedikir dest pê ka hat rast e belê. Yani sen çawa ew ew reng me nedayê milo me nîzîkî wî nebûn. Her kes me karê xwe dikirin dik vir diçûn. Her ke her kes li ser xebatê xwe bû bilese wî nas nedikir. Heta ca piştî wê hêdî hêdî hevala wî nas kir ev Firadê helbestvanê. Helbestvanekî mezin e belê. Apê Asim ana di warê klîfa de dê çêkirina we de zehmetiyê we çi ne? Walla zehmetî nekişîne imkaniyat tune em çêkin. İmkaniyat tune. Qet tune. Yani qet ew jî nek kesek alîkariya me neke em nikarin çêkin ji ber ku miklif e. Miklif e. Mînak em bêjin klîpek 4 deqe hazirtiyayê we hûn ji xwe re wê çêkin. Teklîfa wê û temamkirina wê qeydkirina wê çi qas dike? Walla ana ji te re bêjim tekeniya wek tiştê bêjin 1000 dolar jê lazim. 1000 dolar jê lazim e. Tescîl û amûra bîn û vîdeo klîp û tescîl strana ku bi berçav çêke yanî 1000 dolar jê lazim. Dikelife. Yanî 600 dolar tescîlê têne lazim. Ji xenî teswîrê re. Tevaleta û 1000 dolar jî lazim. 1000 dolarek jî lazim e. Di vir de hûn alîkariya we bi hev re hûn çawa çê dikin? Yanî mînaka na te sê çar stran em bêjin te kirî vîdeo klîp. Ve dema me klîp çê dikir mesela a Rojava me çê kir em nav rêxistinê em koma Zîlan de bûn. Belê. Ronahî ji me çê kir. Avanê strana bira ez nadim ew jî wan ji me çê kir. Heval er me çê kir. Rêxistinê me çê kir. Di vir de apê Asim yanî partî derfet dayî hunermenda stranê xwe bi azatî bistirîn. Erê dayî bes herkî newekevî heye. Wek. Yani mesela insankî net karkî dibe. Eywa. Mesela belkî ana ez herim ji mir çê nekin. Eywa. Yani bes ê di nav komê de be ê di hundirê komê de be helbetê derfet ji wan re hebin ji wan çêkin. Yani belkî ana ji ber xwe herim mêvan stranek me heye. Yani ne wek û bidin reng. Belê. Bes wekî din herek ku cihetekî mesela ana min erke parastinê de me. Belê. Haziriyê me ji bo klîpa habe em li wir çê dikin. Çê dikin. Ê baş e xebat xweş be ji bo we. Apê Asim di warê em bêjin stranan de te got ji bo klîpa hûn hewqasî zehmetiya bi rastî ev êşa her kesî ye. Di qeydkirina wê de tenê deng hûn qeyd bikin çawayî? Ew jî jê lazim e. Stûdyo lazim e, sen wek vê stûdya. Belê. Eynî eynî stran tê seçlandin. Stran tê. Em sen ana karin bi korê tescîlê. Belê. Ew jî jê lazim e imkaniyatê her kesî nikare stûdyo çêke. Belê. Yani ana stûdyo pere jê lazim. Rastî ji bêjim. Belê. Qeyd kirina deng jî pere jê lazim. Ji insanê ji derve yani ê ne ne mesela di hundirê mesela bi ê çandê kar dike ihtimal hep çand kar be ji wan. Belê. Bes ê ji derve kesek imkaniyatê pere lazim e çêbe. Belê. Apê Asim destpêka te dest bi hunerê kir. Gel û malbata te kesên li dora te te çawa didîtin? Wala wek hunermend. Wek hunermend me te astengînek şan me got me got em ji berê ne hunermend bûn. Belê. We te ji kîjan salê dest pê kir ez bawerim di destpêka şoreşê. Na na ne destpêka şoreşê. Kengî we? Ji berî 2000 de. Ji berî 2000 de we dest pê kir. Bes çawa em ne hunermend bû em alîkar bûn xebatkar bûn. Hundirê komê de Eywa. û di hundirê komê de em fêr bûn. Mesela ev radya dirbêsiyê dengê dirbêsiyê insanek bê têkev deng têkev radyo tikarînek hêdî hêdî perwerde bibe heta bike asta giştî bisekine. Rast be. Ê me jî wilo bû dem dine ev komê de bûn me hemî kar dikir. Hêdî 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 me huner girt me alîkî xwe girt. Belê. Vê havî ser vî esasî. Apê Asim di ji xwe di wan sala di qedexe bû. Girtin jî hebû. Qedexe bû yanî bi rastî qedexe bû em bi zimanê xwe biaxivin. Di wir de we çi zehmetî zehmetiyê we çi bûn taybet yanî we çawa karê xwe bi rêv dibir we çawa li hev kom dibûn li ku kom dibûn dikar ji me ve zelal. Ê wala em bêjin cihokê kirvetirî şehadetiyê bidin. Ev di gelek cara cihokê kirvetirî werdim şev. Belê. Tarî bû tevî em diçûn meşê em dizî diçûn. Em dizî diçûn dizî dihatin yani em diçûn tarî bû neqeb teng bûn û ixradê me mer derengê şevê û baran bû jî tevî. Belê. Timî berê xebatê me di ber Newrozê dest pê dikir. Rast. Yani em hat wazda de me haziriyê xwe Newrozê dikir. Eywa. Ev her sê mehana li ser me kar hebû. Yani her êvar êvar kê erê kê na em derdiketin gunda. Li bajêr kêm cî hebûn. Kêm karî perwerde bikira tê ji ber ku hikûmet qedexe bû. Bidî ta digirt. Yani gelek hevalê me hatin girtin. Di 2000 de li vê dera diçûn çetelê hatin girtin. Belê. Em diçûn Kerbetilî, em diçûn gunda, em diçûn çetelê, em diçûn Têlûnê. Ev gund min dê dostê me hebûn, em diçûn cem wan. Belê. Silav û hurmetê min ji bo wan hingişahiyê. Silavê me jî ji bo wan bi rastî tiştekî xweş bû. Çawa rastî nexweş bû jî û xweşbûn jî tê de hebû. Çawa nexweş bû nedihiştin em Anam dibê xweş. Anam dibên xweş rast. Wê çaxê nexweş bû. Nexweş bû rast. Sal derbas bû azadî çêbû em jî em dibêjin wê çaxê xweş bû. Çima şe tiştekî bi dizî bû yanî em dibêjin memnû merxûb bû yanî wan bi dizî wan bi hevdûr kom dibûn û bi dizî wan diçûn li gundekî wan kom dibûn we stran alîkarî we bi hev dikir taliyê wan vedigeriyan nexweşbûna wê wan yanî memnû bû bi rastî qedexe bû yanî em bêjin rejîm nedihiştin bi zimanê xwe biaxivin hunermendê me yanî bi hezara girtin û wan îşkence dikirin û wan dêşandin bi rastî çûnek bê veger bi înşallah em ana bûyî derfet. Dest pê kirî azatî dest pê kirî ji xwe şoreşa me dest pê kirî bi rastî her kesî berê xwe dayê kesî hezkirina wî ji hunerê re her kesî berê xwe dayî Apê Esim ana strankê guhdarî me nakin. Belê. Çi stranê hûn ê guhdarî me bikin? Ma çi lê dixwî? Bi rastî jî hindik maye. Berxwedana pê me Dilê me de hêvî ye Serhildana gelê me Navê te rûnahî ye Berxwedana pê me Dilê me de hêvî ye Serhildana gelê me Navê te rûnahî ye Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan. Xelatek ji ba xwe dane ji bo gel tu hatiye Navê te pir giran e navekî îlahî ye Xelatek ji ba xwe dane ji bo gel tu hatiye Navê te pir giran e navekî îlahî ye Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan. Tijmere fikr û reman Apo tijmere jiyan Tijmere fikr û reman Apo tijmere jiyan Hezkirina Apo welat e Tevayî rojhilat e Hezkirina Apo welat e Tevayî rojhilat e Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan Bi can bi xwîn bi te re û gelan. Wî saet xweş destê we sax be bi rast gelekî xweş bû saeta we xweş be. Silavên taybet ji vê de heya xaka Arme Îmraliyê ji serokên hêja ji serokê rêberê gelê Kurd Abdullah Ocalan. Bi rastî saeta we xweş be li ser vê stranê we li ser serokatî hatî nivîsandin we çêkir we got jî saeta we xweş be. Spas. Apê Asim, Apê Ehmed bi rastî dema me her diçe ber bi dawî diçe. Hûn bixwazin di dawî de tiştekî ji gel re, ji guhdara re, ji şopînerên Dirbêsiyê fêm re hûn bêjin kerem bikin. Xwedê em silav û rêz û hurmetê xwe ji bo miletê xwe derê dikin. Em çi bêjin em hunermendar dibêjin bera estê we ji bo miletê we be. Heta hûn karibin. Girêdana we bi axa û şehîdê we re hebe. Ev daxwazîk ji huner hunermenda tê xwestin. Tiştê ku milet dixwaze dibê hûn bêjin. Ne tiştê ku hûn dixwazin bêjin. Belê. Ev ya daxwazî ki me tiştê ku milet dixwaze bêjin. Tiştekî xweş. Saeta xwe xweş be. Em ê xatirê xwe bixwazin kerem ke apê Ehmed Qisûrê Ef. Sağ olun. Ji xwe em jî spasiya we dikin hemû karmendên Radyoya Dirbêsiyê FM. Saeta te jî xweş be. Silavê me ji xwe ji gel jî heyî û ser çav. Çavê te neêşin bi rastî saeta te jî xweş be tiliyên te li ser tembûra te xweş dilîst. Saeta te xweş be. Em ê xatirê xwe bixwazin bawer im we stranek xweş hazir kirî di dawî de em ê wê ji we guhdar bikin em ê wê bi wê bi dawî bikin. Em ê xatirê xwe bixwazin û bi stranek we dawî bikin. Belê guhdar û şopênerên Dirbêsiyê FM li vê de em digihên dawiya xeleka me. Xeleka me hîro em bihêvînin ku gorî dilê we be. Bi rastî stranên cûr bi cûr tê de hebûn bi apê Asim re û bi apê Ehmed re. Ta xelekeke din bimînin li hêviya me bi mêvanekî nû, bi stranên nû, bi xatirê we. Hoy zêr hoy zêr hoy zêr kiro Xwedê malê xera kiro Hoy zêr hoy zêr hoy zêr kiro Xwedê malê xera kiro Piştîlga yara min çêkiro Tiliya yara min kul kiro Piştîlga yara min çêkiro Tiliya yara min kul kiro. Hoy zêr hoy zêr hoy zêr kiro Xwedê malê xera kiro Hoy zêr hoy zêr hoy zêr kiro Xwedê malê xera kiro Waznî yara min çêkiro Zendê yara min kul kiro Waznî yara min çêkiro Zendê yara min kul kiro. Hoy zêr hoy zêr hoy zêr kiro Xwedê malê xera kiro Hoy zêr hoy zêr hoy zêr kiro Xwedê malê xera kiro Buharê yara min çêkiro Guhê yara min kul kiro Guharê yara min çêkiro Guhê yara min kul kiro.